Ji bo dîtina baştir telefona xwe bizîvirînin. Please rotate your phone for a better view and experience. Bidarvekirina girtiyan li girtîgehên rejîmê berdewam e. Rejîma Îranê li berdewamiya bidarvekirinan li seranserê Îranê, vê carê girtîgehên xwe li bajarên Suremabad, Meşhed û Isfehanê de çar girtî bidarve kirin. Pêka rapora Saziya Mafê Mirov li Îranê roja duşemî 15 Rêbendanê, Hafîz Benîesedî ê xelkê bajarê Kehnuçê ser bi parêzgeha Kirmanê ku bi tohmeta miharib û îfsad fî erz ji aliyê dadgeha rejîmê ve sizaya bidarvekirinê bi ser de hatibû sepandin li girtîgeha Adîlabad a rejîma li bajarê Meşhedê de hate bidarvekirin. Herwisa li vê rojê de hevwelatiyekî Turkemenê xelkê Gunbed Kawusê yê bi navê Hemîdrîza Şehmuradî ku bi tohmetên pêwendîdar bi madên hişber sê salan berî niha hatibû binçavkirin û li dadgeha rejîmê de sizaya bidarvekirinê bi ser de hatibû sepandin li girtîgeha rejîmê li bajarê Suremabadê ser bi parêzgeha Luristanê hate bidarvekirin. Pêka rapora Hengawê rejîma Îranê du girtî li girtîgeha destgirda rejîmê li bajarê Isfehanê de bi awayekî veşartî û bi hevdîtina dawî digel malbatê bidarvekirine. Pêka vê raporê welatiyekî Azerî yê xelkê bajarê Urmiyê yê bi navê Ebdullah Xadîmî ku rûniştiyê bajarê Tewrêzê bûye û herwisa hevwelatiyekî Gîlek ê bi navê Mehdî Salihzade li roja pêncşemî 11 Rêbendanê hatine bidarvekirin. Pêştî rejîmê bi tohmetên pêwendîdar bi madên hişber sizaya bidarvekirinê bi ser wan du girtiyan de sepandibû.